Wekî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem bo me behs kir dibêjtin xeyru sadaqî eyseruhu. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem bêjtin baştirîn mehr ew e ew e ku jin li ser kesê beramber sivik ketin û li ser sehl ketin. Yanî baştirîn şêwazê mehrê ev a henê ye ku ser zelamê bête sehlkirin. Lêbûnîn ve. Ev rûke da demê ku cihêlekî bivêtin xêzanê pêk bînîtin dê çi te xwest nê û dê kesekî hilbijêrîtin ku bîte hevala jiyana wî. Belê pa demê ku çû pêş û xwest tu dê bînî mehreka geleka giran dê danîte ser vî cihêlê henê. Ev cihêlê henê bi xem û kovan ve dê zivrî te ve û neçêtin xêzanê pêk bînîtin. Ku eva henê ya bûye mişkîle. Em ê di wextekî de dijîn ku Cihêl pêdivî hindê ye ku xêzanê pêk bînîtin. Pêdivî hindê ye ku malekê ava ketin. Pêdivî hindê ye ku evî egerê hinê bigirîte ber da ku ji guneha bête parastin. Ji ber ku hemî rexa ve fitneya têtin. Wekî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem di hedîsekê de me behs kir dibêjtin, Ma terektu ba'dî fitneten eşedde ale'r-ricali minen-nisa Bêjtin nîne piştî xwe min fitnek hêla bîtin ku mezintir bîtin ser zelamî ji eva henê Demê ku afretekî bînîtin yan jî afret mezintirîn fîtne ye piştî mirina Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Divê ca eger ev kesê henê xêzanê pêk neyînîtin dîr negire di vî wextê em tê de dijîn bi sebebê van afretê tenê ew afretê ku Xwedê Teala me parêzîtin cilkekê bêserober dikene ber xwe cilkekê xirab dikene ber xwe ku dibîte sebebê hindê ku cihêl tûşî fîtnê bîtin. Divê ca bîne pêş çavê xwe. Eger bi rêka helal jî cihêl çû pêş da ku xêzanê pêk bînîtin, mehr ser wî giran kir, wê gavkî dê mişkîle çêbin. Ji ber ku Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem demê ku behsê zewacê diketin, bêjtin ew kesê ku têtin tête xwastina kiça hewe yan jî tête xwastina kiçê divêtin sihkene du sîfetê di vî cihêlê henê. Du sîfetê di vî kesê henê vê ku hatê xêzanê pêk bînîtin. Ya yekê Tu dê sehkê ye dîn de dînê wî. Ev kesê henê misilman e, kesekê dîndar e, kesekê ji Xwedê Teala bitirs e. Aha wisa, tu dê sehkê ye dîn dîndariya wî ya dî jî dê sehkê ye exlaqê wî. Eger ev kesê henê dîsa yê bi exlaq bû, wê gavkê ev her du sîfetê di baş yê tê de. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we selem bêjin eger ev her du sîfetê tenê tê de hebin, dîndarî û exlaqî, wê gavkê divêtin ev kiça henê şî pê biketin. Vêtin bab kiça xwe bide te şî di vî haletê henê de. Piştî hingê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we selem bîstin eger wê gavkê kiça xwe neda vî kesê henê yan jî vê kiça henê şî bi vî zalamê henê nekir dê fîtne di erdî de çêbîtin û dê bîte sebebê hindê ku fitne çêbîtin. Dê vica da bîne pêş çavê xwe ev diyarda henê ya xerab ji nav xwe de nehêlîn û da ji lomê xelkî netirsîn. Gelek cara dihête gotin Ji ber hindê keça me bi mehreka kêm şîna ketin, ji ber ku dê bi çavekî kêm sehkene keça me, ji ber hindê divêtin rêjeka zor ya zêra bo bête kirîn û divêtin parekî zor bidene dê ku bo bê divê keça henê jî da ku bi çavekî mezin sehkene keçê û bêjinê gele tiştê dibo kirî. Nexêr. Ev erfê henê naçê bîtin her wisa bimînîtin. Divêtin her kesekî ji me ji malê xwe dest pê biketin û ew kesê tête daxwaza keçê me, tête daxwaza xîşkê me, eger dîndar yê dîndar bîtin û her wisa yê xwedan exlaq bîtin, ji ber malê dinyayê û ji ber zêra çi cara nebîte mişkîl e. Wekî yasakê ne selefêt ummetê ka derbareyê mehrê çawa bûn. Wekî Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem demê ku di afretekî dete sehabiyekî evî sehabî henê çi nebû ku pê mehr ketin. Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem got, Îltemîs welew xatemen mîn hedîd. Tu here sehkerî dest xwe ve bîne Eger xwe gustîlkeke asinî jî bîtin. Bîne pêş çavê xwe, gustîlkeke asinî jî heger te hebî bi dest xwe ve bîne, do ku ez vê ofreta hinê li te mare kem. Bîne pêş çavê xwe, selefêt ummetê rehmet bûn bo me. Da li dîf rêbaza wan a biçîn û de wan a bikeyne qudwêt xwe. Eger ev rûke de ofretek bîjtin, hema bi gustîlekî ez dê şî kem ne ku asin bîtin, belku zêr jî bîtin, bîtin dewrûberê tu hemî lûmeyê wê bikin. Ey xîşka berêz, eva hinê çi cara neke mişkîle bo xwe. Çi cara hizra xwe eva hinê de neke. Eger ew kesê ku te hilbijartî xwedan dînekê paqij bîtin ku îslam e û eger exlaqekê ciwan hebîtin, wellahî dê te xweştirîn jiyan hebîtin. Dinyayê de dê jiyana te wesa xweş ketin berê qiyametê.